Kujerê Urûba û Hela Berekat ji aliyê dadgeha Turkî ve bi sizaya zindana heta hetayî an ku muebbed hate sizakirin. Duh roja Duşemê li gorî ku hin mîdyayên ragihandinê belav kirine ku Ehmed Berekat kujerê her du kesên bi navê Urûba Berekat û keça wê Hela ku dijberên rejîma Esed bûn, sizaya zindana heta hetayî an ku muebbed ji aliyê dadgeha Turkî ve li ser wî hate duristkirin. Li gorî heman mîdyayan belav kirine ku parêzerê wî kujerî ku daxwaza rawestandina wê biryarê kir lê dadgeha Turkî ew yek nepejirand. Di 21 Eylûna borî de termê Urûba û Hele kuştî di mala xwe de li devera Eskodar li Îstanbulê kuştî ji aliyê polîsên Turkî ve hatin dîtin. Li gorî mîdyayên ragihandinê ku di wê demê de termê her du kuştiyan rastî çend kêran hatibû. Di 3 Eylûnê de polîsên Turkî kujer Ehmed Berekat bê tawana kuştina her du qurbaniyan girtin. Kujer danpêdan bê tawana xwe kir û got ku ji ber sedemên darayî ew her du kes kuştin. Ew tawan bû cihê axaftina hejmarek mezin ji çalakvanên Sûrî li Tirkiyê. Ji ber ku Urûba Berekat pizîşkeka navbang bû ku ji demeka dirêj ve dijberê rejîma Esed bû û çalakvaneka siyasî bû û keça wê Hela jî rojnamevan û ragihandkarek bû û ew jî yek ji dijberên rejîma Esed bû û kiryarên rejîmê eşkere dikir. Urûba Berekat dibe dotmama kujer û keça wê Hela nasnameya Amerîkî bi dest xwe ve anîbû û ew kujer ew nêzîkbûna mirovî îstixlal kir û her du qurbanî kuştin.